Lo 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 qilab geley Hey oh namay kelebişim rawab xilab geley Askeri Hacı Mehmet Girana tabur tabur. Hey baba ve atop sermedayim Halime bexte ve bexte Xude dahine reşide piroze nekuşin Halime mazne Mehmet ay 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 ay. Oh, la la mazne Mehmet ay anam. Ve gel lo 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 amcamı dile. Hay ho namay celebeşe miram amcamı dile. Askeri Hacı Mehmet Girane tabur tabur. Hay baba belik belik ey. Hayla ve me bexte ve bexte Xude dahine reşide piroze nekuşin. Hayla ve braye biçike ye ye ye. Oh la la braye biçike ye ye. Saat xweş be. Ene ve du bend mecbur gotin. Saat te xweş be. Belê bernameya awazên zêrîn dest pê dike. Bi rastî jî me bêriya xwezayê kirîbû. Niha bêhna xwezayê ku dilê me vedike, mejiyê me vedike, hişmendiya me vedike, bi her awayî kêfxweşiyek cuda dime. Di nav vê kêfxweşiyê de ku em li kû rûniştine, em hinek qala wê bikin. Li aliyekê me em bibêjin çiyayê Kato heye. Katoya Merinos, Marinos bêjin. Marinos em bibêjin. Aliyê dî jî Katoya Jîrka heye. Jîrkê heye. Ya Jîrkê heye. Em jî navbera her duyan de sekinî ne. Em li hember we ne. Em li Elkê ne ango bey şebab jî re tê gotin. Li Elkê em li hember we ne. Apê em bêjin Îslam li hemberî we ye îro mêvanê we ye. Ew ê bi kilamê xwe bêje. Kilama xwe ya yekemîn got Reşîdê Pîrozê te got. Ne Reşîdê Pîrozê belê. Ev jî Çelebeşê Mîra. Çelebeşê Mîra. Ev jî vê herêma Elkê de çêbû. Belê eyne di vê herêma me ya Feraşînê de çêbû. Belê. Koçeratê Hacî Axa Hacî Axa Şerefa bû. Koçerê ji deştê hatin çot zozana diya deriyê zêr re heye deriyê zêr re birê vedbûn çûne milê Feraşînê ya ew gewda lêk ketin sera koçeratê. Belê. Ku nehêlin li ser erdê wa. Gele mêr jî ku hinde mêr jî ku do kuştin, gele xwîndarî kete navbeyna wa. Belê. Vija eve me Ev jî strana wê Strana wê ye. Belê. Tu jî xêr hatî em vê Gelek sax bin. Rewşa te kêfa te Ser çava hatin, hîn jî gelek xêr hatin. Gelek ez gelek memnûn bûm ku ev hatina hewe. Em jî gelek keyfxweş bû me tu anî kirî mêvanê xwe em bû mêvanên te. Ser çava hatin ji mêj ve min ev negotine ev çêrke ev stran min negotine. Feqet ji ber xatira hewa ma ez mecbûr im çimkî yaşê min jî borî ema min got ez ewe neşkênim ku ma. Niha li gorî min kesê dengbêjiyê distrê Emrê we tu ca nabûre. Yanî bila heftî be, heştî be, nod be. Deng hinek keve ew ji xwe serê xwe ye. Lê belê dema ku kilam tê gotin, mejî cardî zindî dibe, ew hêstên berê tên bîrê, ciwanî derdikeve holê, quwet, enerjî em bêjin her di awayî de bi rewşek xweş derdikeve holê. Yanî em bêjin zêde vê hêlê de xwe wisa nebêjin ya îşte emrê me borî ye em nikarin hêdî bêjin. Em vê qebûl nakin. Yani dengbêjê me emrê wa çend jî bi divê bibêjin. Tek vê yekê em mesela neş emr boriyê jî ev e belkî 40 sal te heye yanî min negotine ez neçûyme civata da min stran negotine ema ev çime çolê jî wê di welê hatî yanî stranê derketiye ema tu cêba xwe vedikey berê xwe dê bo te xêr dikenê heme erda ve. Vica ji wêrê jî qet negotin. Piçekê xem xemdarî bo me çêbû. Şiwêrê û hêrve qet min e. Piştî 40 sala em bêjîn ji bername me re bî nesîb, bî qismet ew e te kilamê xwe car dî gotin. Em hêvî dikin tu bibêjîn. Nava malê de jî, derdorê de jî, civatê de jî tu rûnên tu kilamê xwe bibêjîn. Çimku. Em bêjin mejiyê civaka me li va kilama de ye. Em bibêjin îro em rûniştin te behsa Raşitê Pîrozê kir. Min got ev çîrok li ku qewimiye te got li vê dê qewimiye. Navbera we û koçera te de te çîroka wê ji me re vegot. Îro gelek kesê me guhdar dikin ciwanên ku belku elkê bi xwe jî niha belku haya wan ji vê meselê nebe. Lê belê piştî te got kêm zêde mejiyê we de dirûnên dizane kî ev kilama te gotî çîrokek ya wê heye, bûyerek hatiye qewimandin, li ser wê çîrokek hatiye gotin. Divê em va tişta bibêjin. Malum e. Ev tiştê hevê neyên jibîrkirin, neyên windakirin. Weye zaten beriya 40 50 sala min guhê xwe da yê zozana li em li zozana dengbêja strana digotin. Vê ewadiyê me jî hingê em hê zarok bûn jî me ma di mejiyê me de hindekê may hindek jî yê çû yerê wela. Em dema ku hatin Elkê me got dengbêj me gelek devera kişandin lê ku em bêjin dengbêjê Elkê me kêm bihîstine. Rast e. Me got em hinek biçin xwe li wê derê jî bikin mêvan. Em hinek dengbêj wê de jî nas bikin bila gelê me jî kesê ku me temaşe dike ew jî we nas bike. Hemana vayî wek bîranînek jî dimîne şewere, wek mîrasek jî dimîne. Em ji bona wê hinek li pey dengbêjê xwe dikevin, em qedir din dengbêja. Dengbêj rastiya em bijîn civaka me ye. Mejiyê civaka me ye, divê ew mejî neyê jibîrkirin. Ji bona wê em gelek qedir dinê. Em hêvî dikin hûn jî vê hêlê de hinek dîtirik xwe bikin bin vî barî de. Yanî pişta xwe nedin vî karî ez wisa bêjim. Yanî nava malê de zarok re be, civat dema hinek hatin civatê de rûniştin mirov ji we re bêje, çîrokek mirov bêje hinek Min gote bûyerê qewimî rastiya xwe mirov dizane. Hinek dîtirik mirov dikeve ferqa hebûna xwe de. Ji bona wê ew girîng e. Em hêvî dikin tu vê berdewam bikîn. Gelek sax bî, teşekkürê dikem. Ez bê bêjin şeweraç ya ya bê te aqlê me em ê bêjin ya niha te aqlê me bêje qusura me hingê bikin. Kala niha çi bê bîra te? Emrê me yê borî eve ji mêj ve jî me negotiye em ê hema bi dîsa bêjin gelek sax bî. Kerem ke. Bêje hey lo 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 demedile Bêje deşt bala abla bêje min de lazra bilind haylo haylo Yo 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 dara çekayam. Halê day gorî min ê çendê çengera gotibû heke tu ê çi ye zozanê jorê şîrwarê ecema halê sil bike sorê zîlan û heydira yo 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 lolo bibe xurayay. Lê da gorî divê dest bavêje şîrê mistrî laj ber xwe veke. Lê divê bike qisebxane lova mîrekay. Vêge xisra bavê ewla bike û nêdila bilinda. Yo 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 lo lo ber belekayam. Hene day gorî min ê çendê çencara gotibû heke tu vê çiyê zozanê corê şîrmarê acimayay halê silbeke sorê heydirayayayay lo bibe xurayayay halê day gorî tu yê merî xwe bigê walê xwe şaş nekey xam. Bêje bejna mala amla bige min ê dilal bilind ay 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 Lolo dara çekayam. Mula gorî min ê çendê çend cara gotibû heke tu yê çiye zozanê corê alê merî xwe begî xwe şaş dike alê day gorî tu yê bike qisexane lova mîrekay. Bêje Ya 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 la yev nav devraya Wela te ve şîrî şoro yo lo ma ta serrayê ay ay lê day gorî minê got û te dive biçe zozanê jorê şînwarê da cema alê mêrî xwe be xwe şaş neke axam. Ya wî bîra bîra min çî qisirê. Tişta hatî bîra te jî gelek baş bî, gelek xweş bî. Pirsgirêk tu nînin. Yanî min got heger tu bibêjîn ew ê gelek tişt werin bîra te. Dema ku mirov nebêje mirov ji bîr dike. Ew ji xwe rastiyek ya jiyanê ye. Ew bo mirov bîte engel. Belê. Wekî dîtirek gelek mere du kilam te got her du kilama de jî Piranî mesela qala zozana tê kirin. Bêrî kirin hezkirina zozana em bijîn biyerên ku li zozana de qewimî tên vegotin. Lê niha em bijîn elkê hê jî hûn çin zozana tên ne wisa? Belê belê tozê me vê zozana vê gavê piştî heya me dî Nîveka vê xizîranê wî ve mal dê çine zozana mal cî çin. Ew bexbir hebû carê. Carê me digot bexbir wek festîvalek jî çêdibû lê niha ve demek dirêj e derfet nîne. Bexbir va bi xwe ew fe hingê reîsê kire festîval wê zamanê. Du sala sê sala kire festîval ji heme erda hatin ji Amedê hatin ji Wanê hatin heme erda miletê hat. Ew festîval geleye xweş bû. Yanî boşatiyeke mezin çêdibû, keyfxweşî çêdibû, dehwetê dikirin, teveke tavêtin, belku belku 20,000 çadir li wêrê dihatine vedanê. Em lê berî em bibêjin wek festîvalek jî bê pîrozkirin lê her sal em bêjin gelê Elkê, gelê Bey Şebabê Bi diçe kato ew xwe dirûynê ne wisa? Ev ê niha jî berdewam dike. Binê katoyê li dozanên me yê te cihê rûniştinê di berinê Lalişî. Laleş ew war cihê festîvalê ye yê Bexbira bû. Feqet hêj beriya beriya festîvalê hema her îcaxekî ê pezê wa cuda heye kerê wa cuda. Ewa bi xwe hema Rojekê bexbir dikirin, rojekê berx dişûştin avê, dibirine ser avê, roja paştirê berx dibirîn. Vêca her malekê gîskekê, berxekê serjê dikirin yanî goştê ew milete ma yê yê çi debî. Yani hem karê xwe dikirin, hem karê xwe seyran dikirin, hem jî seyran jî civak hemî li cem hevdu kom dibîn. Eynî Wisa em bibêjin demek xweş hevre diborandin. Gelek xweş diborî pariyê û zamane yewe bû yani zamanê piştî hingê îca kire festîval sê çar saleka ew jî dîsa nehêla qete qete qedexe çêbû piştî wê. Niha êdî ew yanî gelek kes dema em jî carna ez jî wê çaxê tê bîra min me gelek dişopand tiştek gelek xweş jî bû. Niha jî gelek kes dipirsin dibêjin yaw îşte çima Bexbir em bijin festîval cardî nayê lê darxistin. Tabî em bijin rewşek pir aloz de em derbas dibin. Îro em bijin demek dirêj e şerek pir dijwar tê meşandin. Hinek sedemê vê ne jî. Şer hate kirin nexweş. Sedemê van şera îro rê nade. Yani dewlemendiya xwezaya welatê xwe hinek em jê bêpar dimînin. Yani em nexwe heger îro ev dewlemendiya ku em li ser jiyan dikin li vê erdnîgariyê Dibe ku li tu deverê dinyayê jî nebe. Nîne. Ew qas bi qedr, ew qas bi xweş, ew qas bi dewlemend. Lê belê wek me gotî em bi neçarî ji vê xweşiyê bêpar dimînin. Lê hêviya me heye. Yanî em hêvîdar in ku ew rojên xweş jî ew ê werin pêşiya me. Em ê wan xweşiya hemû bi hev re jî em ê jiyan bikin. Baweriya me li wê heye. Gele gele xweş dê çêbûye tiştê xweştirê dê çêbin înşela dinya vi agirê nas û şîtin dê her çêbîtin her dê çêbîtin. Belê. Ka belê kerem keş mere nexwe tu te vê kilamek dî bêje vê ca. Hinek tu tênî bîra xwe tu bijî min ji bîr kirine bila ji bîra min neçin. Ji bîr kirine. Pirsgirêk nîne ama çawa tu rehet bî ji me re bibêjî em em memnûn yanî pirsgirêk tune. Çi nayne bîra min bilê cama ji ber hewa neşên nizam dê ku bînin. Te qala govenda kir te digot mesela berê berê em dest bername bikir te digot sê roj sê şev me govend digirt me bi dev digot em ne diwastiyan ne tiştek li me dihat. Vîca niha hinek piçek. Dema dem derbas dibe piçek tu bixwazî nexwazî hinek însan de ew lawazî çêdibe. Lê ez bawer im tu bibêjî car dî ew lawînî ew zindîbûyînê derkeve. Em ê bêjin vêca hindî me û tî hindeka yê nî û hindeka yê dikevin em ê ewa dî jî bêjin. Belê belê kerem ke. Bêje êke Cemalê Mihê ez ê bêjim. Kerem ke. Were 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 mîranê lê lê yê lê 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 Ay lê lê gidê miranê ganê min got rojka gundê me derket lo yo lo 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 Ay lê şkinarê sindiya lê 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 Hoy delala min ê şkinarê sindiya Şeveqê dabû bejn û bala Misko temeriya xwedê xirab bike mala xwe zgîniya. Çawa nekê nehêla bê nekê lê lê ha lê lê rin me re xiratin şê. Ax war were war were war were war were lê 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 yî lê lê ho delal lê li mîranê. Alê hêlê gidî mîranê canê bejn û bala mîrana dila zirav û bilind e lê lê yê lê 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 yê lê lê yê Hoy dila lê wexta bişkêd Ez ê çime zaxoka behdîna kemerê kênim bo piştê. Xwedê xirab bike mala neyara nehîleta çawa nekê nehêla bêhnekê lê lê yê Hoy dela lê rîn me rexta niştê Ah war were war were war were lê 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 yî lê lê Hoy dela lê li min mîranê Xem. Hay lê lê gidê mîranê canê min got rojka gundê me derket lo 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 Oy dela lêş kinarê botayî. Saet xweş. Em vê gotina te jî em. Ez vê gelê min zanî ma ji bîrê dikem. Belê belê. Nayê te bîrê. Lê bi bîranîna Cemalê Mihê jî te derxist pêşiya me. Em wî jî bi bîr tînîn carek dî bi yanî bi rastî jî dengê wî sekna wî di her rewayî de mînak bî. Bû gele xweş digotin me jî ji ber hindê me hindek qisê da me girtin cih. Xwedê rehma xwe li Cemalê Mihê hemû dengbêjên me bike. Dengbêjên hêja ne, divê em qedrê we bizanibî, em tu car ji bîr nekin. Rast e. Vê ewadî jî gotin mesela. Got çûm zozana zozan nekir, çûm ber keviya min tam nekir, mirad hebû hasil nekir, mirad hebû hasil nekir. Mirad hebû hasil nekir. Ax lê babo birin birin em ji welatê me dûr kirin em ji welatê me dûr kirin. Çiyayê Kato beril deştê dengê hevala li min xweş tê. Çiyayê Kato beril deştê Dengê gêrî lal min xweş tê, birînê diwa xwîna reş tê, birînê diwa xwîna reş tê, birînê diwa xwîna reş tê. Ax lê babo birin birin, em ji welatê me dûr kirin, em ji welatê me dûr kirin. Ev jî kilamek xweş Me hemû zanîm naş bigire kir. Neve destpêkê min got, min got dema em dev bikevin nava meselê de ew ê were yê hêdî hêdî ew ê derkeve. Huner jî tiştek bi vî awayî ye. Dema hunerek ser honandin çênebe, sekinandin çênebe pûç dibe çi? Çiqas tu ser bisekinî, çiqas tu bihûnî, çiqas tu vebikolî tê ew xwe dewlemend bikî. Tê zengîniya wê, xweşiya wê derê xwe. Çi caran nethate bîra min ku yanî. Dê ho çê bîtin dê hîn dê ênî çi hewa dê hevalê çi hewa bine mêvanên me dê bêjine me îlhê tebû me kilamekê bêje qet li bîra min nebû ev Ev kêmasiyek ya me ye. Ev kêmasiya me ye dive mesela te dibêjî ev enê çend sala min negotî. Erê. Diviya berî na deh sala jî me xwe bigihandiviya te. Diviya berî na deh sala jî me li te bidaya gotin. Ew şewk te re çêbî biya te bikarî biya deh carê dî jî bigotî biya tiştê te ji bîr kirî jî bibehtê biya te. Ev kêmasê ya min bi xwe ye tabî min min terk kir yanî min terk kir min paş got xwe avê min got qet yan ez êdî çi cara nabêjim e. Ev ê hêdî tê bêjîn. Erê yallah. Tê wê sozê bide me. Vêca înşallah em ê xwe bêre hêdî hêdî hîkene yê tête bîra me em ê bêjin em ê xwe ser veben. Kem hol devêk di rûne xwarî ekserî aqlê me çîtin hin tiştek dî tête aqlê me. Belê belê. Yanî me me fikr û zikir dema ku ne ser meseleyê be tu bixwazî nexwazî ji wê derê de hinek meraq jî çênabe. Meraq çênabe. He, bija vê fikrê me zikrê me hinek ser çanda me, ser nasnama me, ser hebûna me hinek va rastiyê me bêxin meraq ji xwe re. Eger ev bî meraq em bawer dikin ki gelek pirsgirêkên ku heye em ê bikarin çareser bikin. Ya em bibêjin ev pirsgirêka te anî ziman ya bi salan e negotîn hingê ji holê rabî. Yanî vê bi meraq ji me re. Kesê ku me temaşe dikin jî divê ji we re jî bi meraq. Yanî ev çand çandek ew qas em bêjin kevnar e, em bêjin dîroka Kurda de aliyê nivîskî zêde berhem nînin bi devkî hatiye xêra dengbêja bi saya dengbêja em bêjin her roja me îro em gelek tişta xweş dibêjin. Lê belê dema hat gor wê jiyan kirin, gor wê hinek dîtir baldar tevgerandinê haş xwe mayînê de em car dî kêmasiya jiyan dikin. Divê em va hinek dîtirek welê mecîd yanî cidî em bigirin dest em hinek ser va mesela bisekinin. Geş gerek em cidî bigirin û em vê Kulturê ev e kultura me ye ya berê ye lazim e em bîne pêş. Vê gavê her tişt wî bûye yê fenî ne ewa dî bûye. Belê belê. Yani hinek ji rastiyê xwe jî dûr dikeve ew jî heye. Dûr ketin. Êca ev bîrê berê têne bîne bîra xwe wekî me şixulî em çiye va çiye em çone şolo em ewa dî dikin me bo xwe digotin lavij digotin ewa dî dikin me hem şolê xwe dikir me hem ber re digotin kes li dev mirov nebû. Ji bona wê ele jî dema tu cem em bijîn yekek piçek temenî wî mezin dirûnî dibêje xwezî wa rojê berê. Erê wela em gelek gelek xweşî hemî wa rojê berê de dibêjin ev. De vê gavê vê zamanê tenahî û xweşiya heye ema tabî berê hindî em eziyetê şol li dabûn em gele me eziyetê dibir me em dibîn dîsa xweziya yê keyfa me ya xweş bû. Yanî keyfa mirov hebû en azından keyfek ji dil hebû. Îro keyfa heyî jî hinek jî hema bi ser lêva dimîne. Yanî rastiyek ya xwe zêde nekûr e em wisa bînin ziman. Çimku em bêjin hemû êş her roj qehrek her roj pirsgirêk siqintî û hemû tişt bi ser hevdu siwar dibin. Tu bixwazî nexwazî jî ew kêfxweşî ji dilê insan nayê hêdî wek berê. Hinek wele. Em te guhdar bikin wê çaxê. Em ê cayekî êkî dijî ba hewa bêjin. Belê kerem ke. Paşê em ê mahînin inşallah. Belê kerem ke. Bêjerê heylo zalim hey zalim. Eynê min gosê darikê dişîn bûn li hewşa mala bavê min day. Eylê vê cinare ye, vê şpîndare ye, ya dijî mîrata kevoke Hey zalim, hey zalim, dilopanê we ez pîr bûyûm, wele tu qet pîr nabî. Bêje sey teyroka dada bû ser serê ba her sê darkay. Aynê Kevûke şalîle ya dijî mîrata bilbile Aynê sey. Zayrokê dana ser serê bahar tê darikayay Eynê ve şalîle yek bilbile ya dijî mîrata to ke ye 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 Hey zalêm dilo banê wez pîr bûm Wey lê lê tu qet pîr nabî. Eynê Sêzeriyê li gundê me derketin. Êk nazeye vêk nasukey ya dijî bejna zirav kiça mîrê bediyay Aylê şirîn Meryemo key. Ayle be cevre hosta ayle le hosta hane Ez ê li bextê te me ye ye tu yê li bextê Xwedê da ya tu yê bo min xizmekê çêke ji va zêra hemî zêra zêrê Hindistanê yê yê Ayle tu nawa veje kurhey nedare ser sindanê yê Ayle bigire bide dane bixeretîne bi ezmanê yê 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 xay Wele paşê nekê bilav dine destê sêzeriya Aylê her sê zerî dine destê sê periyaya Aylê her sê perî dine destê Xwedana xezêmê Aylê Xwedana xezêmê ji ve nîka kever dê min rûyê sorgulê Eylê bi dete min cotekî ramosana Hey zalêm dilo banê wez pîr bûyom Wey lê lê tu qet pîr nabî. Her tim wele çêdibe ne? Zami çêdibe. Ji mirov pîr dibe lê dil pîr nabe. Gelek em ê têlî tu ew dît ket ew yek hafize hin nemaye ku mirov hemê bêjî te. Dengê te sax be, dengê te xweş, dengê te dinê be înşellah her tim jî. Em gelek kêfxweş bûn. Gelek sax bin, spas dikem bi we. Mêvandariya te jî em gelek kêfxweş bûn. Em gelek bi xêr û silamet hatin. Em gelek keyfxweş bûn. Yanî min zanîba berî hingî ez a haziriya xwe kem bo xwe nivîsim. Gava ewa dît bû ez a vêca berê xwe demî û bêjim. Çimkî em ji bîr dikin. Me niha rê vekir ji xwe re tu zanî. Gelek sağ ol. Çi gava hîn bên carek dî înşellah me berfireh bêjin înşellah. Ev me rê vekir seferek dî em werin Hingê tê cabê dene hingê cabê dene min ez ê gurey xwe ewa dî çêkem. Yê tê te aqilê me ez ê hemê bêjim heke mirov wekî ewadiyê dana ber devê xwe mirov tê te bîra mirov. Destpêkê em tirsiyan me digot te belku tu qet nekarî bibêjî ema îro em rûniştîn vaya te têr ji me re got kêm e lê ema têra xwe hebû. Yanî ez min bawerî bi xwe nehat hêdî. Çimkî ne ew hafiza berê wa çoy. Baş bî. Ancak wel pêş mirov bît mirov bêjîtin. Mirov dê çêtirê bêjîn. Hin jê qusûrî efî ke. Qusîr Yani çênabe ji bo te gelek baş dilê hewe jî çênebîtin yê me jî dilê me dilê me dilê me xweş e. Çima dilê me xweş e? Me rê vekir ji xwe re. Gelek sağ Me hinek dîtirik ev bêje xwe demek dirêj e xwe ji vî karî te dûr girtiye. Em belkû kêm zêde bibin sebeb bibin sedem tu hinek dîtirik hêdî bistrê tu bibêjî derdorê re civatê ku tu nava wa de dirûnê ciwana re tu bibêjî ji wa re bi mînak ew jî hinek ser vê riyê bişopin. Ji ber wê tişta ji me re esasî ev e. Em gelek keyfxweş bûn. Serçava Malî ava xêr û silamet serçava hatin ez gelek keyfxweş bûm bi hewe. Hîn mêvanê ezîz hîn ser serê min ser çavê min hatin. Çi gava carekî hîn bên min xeberên pê hebît ez ê berfirehtirê bo hewe çêkem înşallah. Tamam. Bila Gelek teşekkür etkem sağ ol. Belê bernameya Awazên Zêrîn wek destpêkê me got Elkê di navbera Katoya Merînos û Katoya Jîrkiya de li hemberî we bû. Em bijin apê Îslam bi dengê xwe got. Got ev demek dirêj e min negotî. Piştî salên dirêj me rê da gotin, me rê jî vekir hem ji wî re hem ji xwe re. Bimînin xweşiyê de. Heya hefteyek dî bernameyek dî. Gelek sax be. Wezê çûme pêşiya wanê çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min egî çêbira bi mexsedê.